Bi bûneya duyemîn salvegera rizgarkirina Kobanê û sêyemîn damezrandina Rêveberiya Xweser Rêveberiya Navbûrî festîvalek li dar xist. Festîval bi beşdarbûna serkerdeyên giştî ya leşkerî, partiyên siyasî û seroketiya her sê kantonên Xweser hat li darxistin. Her wiha her du hevserokên Partiya PYD Salih Mislim û Asya Abdallah di festîvalê da amade bûn. Mislim dazanîn got berxedaniya Kobanê projeyên me yên siyasî bi dunyayê da qebûl kirin. باشبوونی خۆ jî وایە یعنی her gudarê gel yeketî xwe çêdike gel pê dihise xelkî mecbûr e hermetê ji vê gel revke ji îradê gel revke berê belkî kesî behs nekir ama niha îro proje ke proje federalîzmê proje hîro tê nîqaşkirine bêguman tiştekî ku bêgotin hinek vê qebûl bikin hinek qebûl nekin îca nîqaşê be. Di berxedaniya Kobanê da ciwanên Kurd ji hemû deran beşdar bûn û yekemîn car bû got pêşmergeyên Herêma Başûrî Kurdistanê derbasî navaxa Kobanê bûn û mil bi mil bi yepegêra şer li dijî Daişê kirin. Ehmed Şêxo endamê Rêveberiya Tevdemê li Kobanê ji dengê Amerîka ra tekez kir got berxedaniya Kobanî bû sembola yekbûna Kurdan û yekbûna mirovahiyê li dijî kesên tondiraw. Ku watayên wê gelekî mezin û giranbihane îro Kobanî bûye dergûşa mirovahiyê îro Kobanî bûye cê yeketiya netewî ya Kurdî û ya tevahî mirovahiyê lewra jî em dibêjin yanî ew kêliyên tengiyê ku Kobanî gihîştekî û îro dema ku salvegera duyemîn ya rêzgarkirina Kobanê em pîroz dikin. Piştî 5 mehan ji şer û pevçûnên giran li gund û kolanên Kobanê di 27 meha çileya 2015 da yekeniyên parastina gelê YPG bi alîkariya pêşmergeyên Kurdistanê û koalisyona navnetewî dikarîbû bajarê Kobanê ji dagirkeriya Daişê rizgar bikira. Berî 2 salan ji niha li şûna got em lê sekinîn çekdarên Daişê têda bûn û şer û pevçûn bi dijwarî di nav kolanên Kobanê da didomînin. Li piştî berxedaniyeke 4 mehan şervanên YPG û YPG bi alîkariya koalisyonên navnetewî dikarîbûn bajarê Kobanê rizgar bikirana. Mehmûd Balî dengê Amerîka Kobanê.